Li Tirkiyê xebatên hilbijartinê dest pê kirin. Yekem mitînga Tifaqa Ked û Azadiyê ku bi pêşengiya HDP'ê hatibû damezrandin. Yekem mitînga hevpar a tifaqê bi slogana Em ji şer, xizanî û zor û zextan re bibêjin bes e hate kirin. Yê ku dibêje em ê HDP'ê bigirin, yê ku dibêje em ê bi girtinê, bi kuştinê. Bi hemû êrîşên xwe em ê HDP'ê ser wan zordarî û em ê zordariyê pêk bînine. Îro em ji wan re bidin bibersiv. Ev îtîfaqa ku bi navê Ked û Azadiyê hatiye damezrandin, yekîtiya Tirka û Kurda ye. Karkir di nav de ne, jin di nav de ne, ciwan di nav de ne, gelê bindest, bawerî di nav de ne. Di mîtîngê de serok û nûnerên endamên tifaqê xîtabî gel kirin û daxwaza piştgiriyê kirin. Her wiha di mîtîngê de strana ku hevserokê berê yê HDP'ê Selhattin Demîrtaş li girtîgehê nivîsîbû hat guhdarîkirin. Hêviya me bariş e. Aşîtî ye, wekhevî ye, biratî ye. Em wê nedixwazin. Ji xeynî tifaqa HDP bi partiyên çepgir ên Tirk re, wê HDP tifaqeke taybet li Bakurê Kurdistanê bi partiyên Kurd re ava bike. Partî û rêxistinên Kurdistanî re bi tifaqa ji bo xwe Tifaqê Kurdistanî demekî demdirêj e yan çend sal e dewam dike xebatên me hene. Em temamê partiya geriyane maye bi hev re weka deklarasyonekî weka ev a ked û azadiyê yeke wisa em parve bikin. HDP dabû zanîn ew ê bi namzetê xwe yê serokkomariyê bikevin hilbijartinan û ev yek di siyasetê de deng vedabû. Biryar e Tifaqa Ked û Azadiyê di bîstê çileyê de di asta serokan de bicive û stratejiya ji bo hilbijartinan û li ser namzetiyê gotûbêj bike. Ji bo em pirsgirêkên gel ên wek azadî û aboriyê bînin ziman, em li van qadan tên cem hev. Hemû partiyên di nav tifaqê de cih digirin dikarin fikra xwe û namzedê xwe bibêjin. Lê niha bes ev biryara HDP'ê ye. Em ê jî wek MEP'ê biryara xwe vê hefteyê eşkere bikin. Li Tirkiyê tifaqa sêyem, Tifaqa Ked û Azadiyê, ji aliyê şeş partî û hereketên bi navê, HDP, tîp, EMEP, TÖP, EHP û SMF'ê ve di 24 ê Îlona 2022 yan de hatibû damezrandin. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.